Ser vê mijarê me mebendariya rojnamevan Nûredîn Osman li stûdyoya Arkê kiriye. Mamosta Nûredîn, tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Bên li ser yanî ne carekê PD vê siyasetê digirê ber dema êrîşa Efrînê û bi taybetî serê Kanî û Girê Spî em karin ser bêhtir tekezî ser bikin. Dema ku êrîşa Tirkiye dest pê kir wê dirê berên şer li gel Tirkiye li ser dirêjahiya sînorê Rojava bi Tirkiye re fare kirin û top tavêtin ji gundan arasteyê Tirkiye dikirin Tirkiye ew gund topbaran dikirin. Yanî ev siyaset gelo armancên sereke jê şirovara sereke jê re çi ye bi farekirina bereyan dikare rû bi rûyê welatekî mîna Tirkiye bibê? Gelek spas destxweşiyê li te dikim. Silav û rêz bo te ji bo hemû temaşevanên we. Gelek spas. Bi rastî PKK li seranserî dîroka xwe de wextê biryara inova me şoreşa çekdarî pêxistî dijî Tirkiye cemawerê xwe wisa perwerde kirî gotî timî êm em di şer de ne Tirkiye de. Yani beramberî Tirkiye divê em şer de bin timî. Rojekî aştî, aqilmendî, zimanê aştiyê tune îl cem Îcar xwe wek enter hesab kirî. Ji ber wilo aneka ew timî vê ev wehmek li cem cumhurê xwe çêkirî ino binerin timî em di şer de ne, timî em di cebhê de ne. Heta lew me'reke xasir bijî. Bi delîlê ev navê din hate behsê kir ji Efrînê heya Serê Kaniyê û navçeyên ê din û ê belkî piştî fetrakê din em navên din jî bibihîzin eger niha bazar ser Minbic û ew mentiqeyê din in. Ji ber vê yekê firehkirina cebhê di vî rewşa hanê de û ne di vê rewşê de jî heta lew tu dewlet bi wextê dewletek hêzek ji te mestir bi mefrû di gava te hikûmetek wetanî reşîd bi tu şer dûrî xwe bixîne. Tu nikaribi şerekî mezin bike û ji xwe em axir merhale di danûstandinê dewleta di wextê nakokî ser erdê çêdibin, ser avê çêdibin, ser meselên din çêdibin. Berî her tiştî hemû kaxetê xwe yê dîplomasî û siyasî dişewitînin. Heger ev jî dirin ca dirin Encûmena Ewlekariyê, dirin Meclis Emin, dirin Umam Mutehîde, dirin cihê din ji bona bên wesatetkê çêkin bi aştiyane vê meselê xelas kin. Ka me ev rê giş qut kirine? Na. Em û Tirkî 900 kîlometre cîran in. Bi rastî em ana Ana gava ku tu bê ne bi çavê yekî Kurd lê binare, bi çavê yekî netewek din lê binare, yekî Ereb, Tirk, tê binare em em jî cîranekî ne baş in ji Tirkiyê re. Çima ez çima vê gotinê dibêjim? Yek ji min bêje bane Tirkî bela xwe te dide. Tamam, te jî bela xwe Tirkî neda. Te jî xwepêşandan didê we dernexistin. Gava xwepêşandanê me aştiyane bûn, sivîl bûn, dir jî rejîmê ji Efrînê heya Amûdê we sîlah xist serê xelkê di, we boryal wan xist, we baltal wan xist, We ro nîro di mala malbata Bedro şehîd kir, we Amûdê komkujî kir, Burc Ebdal û xelk bi balta kuştin. Ji bo çi çî neçî got didê rejîmê dernekevin, ji ber em nikarin bi rejîmê bela wek Hums û Hema li me neyê, em xwe dûrî karîsata herbê bixin sîraek Sinnî Şîî ser hukum. Ji bo em xwe biparêzin we xelk we xelkê Kurd kuştin. Ji bona em nekevin şerekî di gor gotina we no rejîm karib me. Baş e. Heger qeweta rejîmê ji a Tirkî Zêdetir bi, kêmtir bi, te xwe jê sitirandî. Îca wer berawirdî nabit navbera rejîmê û Tirkî dijxwe. Rejîmek mehzûz e, desthilata yî ser qesra cumhûrî nemabû, xelkê roj bi roj qesf dikir, te hat ji bo xatirê gi em nekevin teşqela bûyî ji gor gotina te yanî ne ne li gor gotina min, li gor gotina rîwayeta gi PKK ji xelkê re digot, ji cemawerê xwe re digotin rejîm çênabe em dijî wê derkevin û em karin bi danûstandina û Îstîlam û teslîm menatiqê xwe em ê stînin û em em ê siyasetê pêr bikin û em helîfê hev in û nîzama Beşar û a bavî ji me re baş e. Tu çima vê siyasetê bi Tirkiyê re nameşînî? Pirsa em jî ew e ji ber çê fere dikin niha. Ne ev e. Ne ewana wilo cemawerê xwe program kiriye qebûl nake illa divê timî Kurd û Tirk li hev xînin. Baş e. Ku rojkê çima tu aştiyê nayîne? Ma ne timî eslan me roj şer dikir ji bo danûstandina lo. Ana di dinyayê gişî de. Çi şerê çêbûye berî wê jî danûstandin û piştî wê jî danûstandin. Ma îlel ebed em û Tirkan me di şer de bin. Yani rojkê roja me li hevdû neyên. Îca çûyê Tirkî çilo kiriye? Çûyê tehaluf bi CHP'ê kiriye. Yani bi CHP'ê re siyasetê dike û CHP xwe tu zanin faşistê Tirkî ne. Yani ê doza Kurdî îtîfaqiya Sîver lexû kir, îtîfaqiya Luzan anî ser ser Kurdan ferz kir û rêkeftina Sîver bendê 62, 63, 64 ê mafê Kurda bi çêbûna dewleta Kurda qebûl kiribû û bi îmzekirina Sultanê Axîrê, ana gelek ji Kurdan nizanin, dewleta Osmanî Sultanê wê di dawiya dewleta xwe de wafiqan ser hebûna Kurdistanê ser îtîfaqiya Sîver îmze kirî Sultanê Osmanî. Evana giştik çêbûn, êg ev îtîfaq nehişt koçîk bûn, navê çî CHP bûn, Hizba Kemalîsta bû. Ana AKP, HDP li Tirkî Hevpeymanî bi wan kirî. Êg Şêx Seîd edam kir CHP bû. Êg Îtîfaqiya Sîver nehişt Lozan anî şûnayê CHP bû. Êg navê Kurda kirin Tirkê çiyê. CHP bû. Êg ev gotina tarîxî, ev îbara tarîxî didê Kurda gotin, gotibûn konekî Kurda li Efrîqya hebe jî em nahêlin wê şerî bikin wê bişewitînin, dîsa CHP bû. Ji an ev gotin hinek rewşenbîrê Kurda ê ser bi PKK'ê ve yan bi PKK'ê ve ne bi xwe eslen dibêjin çî ne çî dibe Erdogan gotî. Ê ev gotina hanê ji berî 30 salî de em zanin. Erdogan hîn nehatibû ser hukm û ev Erdo ev gotina hanê ne Erdogan ne dîfa'en ser Erdogan welakin dîfa'en ser rastiyê ev gotina Tirkiye çî ye hanê ser Kurda û konê Kurda li ku hevnê bişewitînin CHP bû. CHP kî ye? Helîfê PKK'ê di Tirkiyê de. Cebhak didê kê vekin didê Erdogan. Gava ki tu siyasetê dike bi rîzama Sûrî re û tu dixwazî me'er ji hêdîka ji qulê derxînî Em ê bêne ser divê tu ji Tirkî jî rilo bi çima tu Sûrî tenê rilo yî. Ser mijara xwe niha berferekirina bi em bêjin bereyan bi Tirkiyê re. Yanî di vir de PYD wa navçeyê Sinûrî dixwazê çi sînaryo bi ser dewre, çi karesate bi ser dewre. Ew di nameya dişînin. Nameyekê dişîne ji cemawerê xwe re binerin va çi qêsî em edalatê me hene em bihêz in û divê em bi hev re bin û divê cemawa me xurt bi wela sewte yu'la ala sewtel me'reke cemawer xelk aneke xelkê sivîl in xelk jî ne esker in yek wê bêyaxî çima av tune yek wê ji te bê çima nan tune yek ji te bê çima kahrebe tune yek ji te bê çima filan û tişt tune xedemat tune bê baba em di şer de ne metalibê xelkê ê rojane ê jiyanê ê Sadetirîn mafê jiyanê li Kurdistana Rojava divê tune be ji ber çi? Walla em di şer de ne. Ev yek. Nameya din dişîniş kê re? Dişîniş xelkê re yanî bihaneyekê mezin dixe destê Tirkiyê de. Wek ew bihaneya gava te digo walla çima xwepêşandan derkevin wek hems û hema li me bê. Ê temam gava tu jî van tişta dike. Tu nabê îja wê Tirkî jî wek Efrînê li me bike. Ma ne va Tirkî gava gihat go baba ev ê vir de ne ne Kurdê Rojava ne. Bihaneya Tirkî li cem NATO, li cem Îtîhad Ewropî, li cem Amerîka û li cem dinyaya giştî got ev li ser sînor ê gi desthilat in ne ne Kurdê Rojava ne. Xelkê got kî ne? Got PKK ne. Çilo PKK ne? Got vayî binarin. Ala PKK, resmê PKK, sîlahê PKK, durişmê PKK. Û gava xelk ne Kurd in, xelk ne bavê Kurdan in. Ewropa û ê din wê heya kengî dîfaa Kurda bikin? Di wextekê de ku Kurd qebûl dikin û PKK Ji erda wî di wan 900 kîlometrê me de ji Tirkiyê bêjin û va ez li vir desthilat im û di lîsta terorê de yî. Trump goya bo ne PKK qesede yî. Erdogan got kam temam xweş te kerem bik va vîdyo. Ev çilo ne ne PKK ne. Heger Kurdê Sûrî bana min jî xwe ji wan netanî. Xelk bi siyasetê teamulê dikin bi erqama bi weqaia. Ême bi atîfeyî. PKK anha nayê qebûlkirin. Ne ji Tirkî tenê, ji NATO û ê dijî. NATO jî nikare dîfaa te bike. Ji ber wilo kaka wer xwe bik Kurdê Rojava, wer xwe bik Kurdê Kurdistana Sûrî. Van şiara van tiştana nehêl. Ev ev me got mesaja didwa ev bû ino dişînî ji Tirkiyê re ji bona Tirkî bitercimî ji xelkê re ino ev ê gizdê dixim ne Kurdê Tirkî. Belge belgeyekê di Tirkî. Vê dirêz dixwazim rêkeftineke qesedê bi Aliyê Rûsî û Tirkî re û Amerîkî û Tirkî re heye ku 33 kîlometre derkeve ji sînor dûr keve. Vêca bi vê siyasetê dixwazim bi swê bidê xuya kin de Qesedê dixwaze sînor 30 kîlometre ji Kurdan vale bike yan xwe vekişêne yanî pirs di vir de ew tê kirin. Wala cewaba xuyayî yanî dixwaze bibi şer û gava gi bibi şer wê ji Kurdan vala bibe. Yanî gava gi tu bi rastî tu hikûmetek wetanî û reşîd bi û bi rastî tu ji bo mafê Kurdan hatibû em naxin em nemaxin bin gumanê de. Tamam ev ana Kurd in tamam em ê bêjin ji bo Latî. Tu nikare bi Tirkî û tu çima gava ki tu dibêjî ez nikarim rejîmê tu çima bela xwe Tirkî didi. Te îmze jî kirî piştre. Wek tu ana got ji xwe ev di nav cedwelê nivîsandina min di wê bihata gotin. Te çûyî îmze kirî bi wesata te wek te got ev sê dewletê mezin Tirkî û Rûsya û Amerîka te gotî xem nake ez ê vê navçeyê vala bikim ji mezahirê museleh. Belkî em îdarak medenî tiştekî wilo çêkin. Xelas ev îtîfaqa te kirî tu çima îro nabiserî? Netîce ji bo çi ye? Ji bo wek te got mesela eno em têkevin sîraekê de mantiqa Kurdî ji berê menkûb be menkûbtir bibe. Îca ew piçke Kurdê gimayî jî derkev. Mesele ev e. Gava em dibêjin wek ji te bê ka bû belga te çi? Belga me ev karê ku hûn dikin, reftarê ku hûn dikin. Gava ku hûn bi rastî bi netewa xwe bi girêdayî bin, tamam ez nima karim vê dewletê re kerem bikin xeyo navçeya me bela mantiqak sivîl be. Ez ê dawa Tirkî bikim, Ewropa bikim, NATO bikim, wek Libnanê quwatê UNIFIL xist nav xwe Îsraîl de. Ne Hizbullah û ne Îsraîl. Xelas bela UNIFIL têkevê sallallahu barek. Tu ne vê dike, tu ne dihê li pêşmerge bê, tu ne dirim fawdata bi Tirkiyê dike û tu ne proseya aştiyê Tirkiyê dibi serî û dawiya dayî tu dibê bi şer û şer jî tu dawî tu bin dikeve Efrînê her û serê kaniyê her û êdinê her û ja dawiya dawî jî xelkê bêj wala ne ev mesûl. Pirsek mamoste bi va kiryaran yanî çi tê xuya kirin li aliyekî PYD hewleke dirêj dê ku rêkevtinê li gel rejîma Esed kê yanî navçeyên wek mîna Kobanê, Minbicê çekdarên rejîma Esed derbasî dê bûne û li aliyekî dî jî li deverê din yê ser sînorî topan arasteyê Tirkiye bihane dirûst dike. Yani di vir de Tirkiye PYD û. Tevaya baskên ku em dixwazin dikarin bêjin ku di pîlana di heman demê de bi cî dike xizmeta Tirkiye li aliyekî dike, xizmeta rejîma Esed dike, qurbanî Rojavayê Kurdistanê. Bêguman ji ber ew wextê destpêkê hat û navçe ket destê wan de êg hêz û aborî û xedemat xist destê wan de ji benzînxana û ji firna û ji rêbendan û mefrezeyê nîzam giş nîzam dest xist destê wan de taban bi tensîqek Îranî Qendîl Şam. Ev tensîqanê imkaniyatê PYD li Kurdistana Sûrî kir fûl ji ber nîzam xwest van tişta bidoan. Piştî gêja bin ji bin eba nîzam derket ket bin eba halfa duwelî ضد Daeş û nizam çawa û Amerîka peywendî çêkirin Ewropa peywendî pêr çêkirin giya hedekî wek serxwebûnekê di navbera xwe nîzam dî çêkirin. Ez nabêjim serxwebûnek tam bes çi tehalfa duwelî ser wan ferd kir. Bi netîca çi gelek cara wextê Li wan teng dibû dixwestin nîzam bînin. Belge li ber destê me hene. Êgir qebûl nekirî nîzam veger navçeya Kurdistana Sûrî, Emerîka bû bi dereceyekê di. Emerîka digot ez nahêlim navçeya bêjin neftê, navçeya sînorî ev meselesê hanê heya Efrînê em nahêlin nîzam vegere. Heta wextê gava danûstandin çêdibûn, Emerîka got sê mercê me hene wextê bi Tirkiyê re danûstand. Ne hêzên milîşyatên ser bi rejîmê, ne ê Îranê û ne mesela eno mexawifê te eno PKK jî tê de be. Ji ber wilo qesede hat çêkirin ev navê hanê. Qesede hat çêkirin bi hucetekê Amerîkî bidin Tirka eno ev der navçeyek Sûrî û hêzek Sûrî navê wê Quwat Sûriye Demokratî. Bes ev lîstika hanê ser Tirka nameşe. Ser kesî nameş ma em jî zanin pê ne qesede ne hêzek Sûrî. Qesede hêzek ser bi PKK ve remote kontrolê destê PKK de. Îca çîrok çi ye mesela eno xizmeta rejîmê dike xizmeta wan dike bêguman şek û şibhetê tune yî. Bes ka kî bacê datîne? Kurdê te bi Xwedê gi niha niha sînor vebe yewmiyen telefona ji me re tên. Niha gi sînor vebe bi Tirkiyê re be bi Herêma Kurdistanê re be bi kwî derê re bi xelk dixwazin birevin îro. Gelek spas. Gelek Nureddîn Osman rojnamevanê Kurd ku tu min re bûyî gelek spas.